Av û kehreb ji akinciyên projeyê Nar û Stîl Dihokê têne birîn. Ev proje ku 600 şoqên akincîbûnê pêk têt û dikevîte komalgeha tenahî, ji egerê edanekirina qistên xwe kompaniyê çendîn hevwelatî siza dayîne. Bo cara duwê ye xwedanên wan şoqeya xirvebûnê nerazîbûnê encam den. Em akinciyê Şexê Newrûne jimara me nêzîkî 800 a ye ku me eqdek gel vê şerîkê kir girê dabû ku ev şerîke hindek tişt gubûn gut bûne me û bi cih neynane û gele xeletî yê projê xwe da kirîn û cêbecê nekiriye di gel me da. Ku sadeha kesa feqîr û jar a Pêşmerge bûne, polîs bûne, fermanberê hikmetê şiqêt xwe bi xisaretiyê difirotîn ku şiqa bi heşt neh defter hatî bi çar deftera û yê çûne îcara. Yanî gele gele xeletê de xwe istismare jî karê neqanûniyê ser vê şerîkê heyîn belê kesî ne hesaba wan biket. Birîna av û kahreba bi çendîn cara ku tiştekî neyasî ye ya hikmetê û ya malî de ya ji hewlatiyê me hatiye birîn û daxwaza qisret xwe dikin bi şiweyekê temam dene û serek bidene jî ne hema ew dî jî ev e teqdîra va zirofa negirtiye ku ev çirove ser Kurdistanê de borîn ev abora wisa giran ketiye ser ser miletê me bihayê giranê dolarî yanî ev ev qedre hemî li vî hewlatî bête kirin lazim e hikûmet bête deng lazim e hikûmet xwe li vî babetî bikete xwedan lazim e hikûmet dîv daxwaziya me bihêtin û bangaweziya me bihêtin carekê li vî xelkî biketin û ev zulme êdî bila ser vî xelkî nemînîtin. Ne bes bo vê şirîkê bo her şirîkeka dî ku ku hosta merbût bî bi jiyana xelkî ve geyna encamekî bes. Xwedanên şoqeya dibêjin, mîna gelek projeyên dî yên akincîbûnê, kompanya cêbecêkar şoqe bi çendîn kêmokasiyan ve radestî me kirîne û tanha kompanî nehatiye sizadan, belku berovajî kompanî xelkî siza didet. Nimûne jî heko me ev kirîn û me secil kirîn ku nuqatê serekî ne tê da meselen çar dergeh serekî tê da. Çar dergah ev him xwe vê tonelê re serketin. Ev tonele tine hema ihtimal du defter serê me tînayna xware. Yani yê biyanê dî newît bite vêre. Heko bênî were here min biran vê tonelê newî serkevîn. Cihê piya hema lê nîne. Ya gî pêwa bêto biçît yani ama dua heta ku sere nedemînin. Çünkü tonêle. Saha tapanaya tê da, saha voleybolê tê da, saha bestikbalê tê da, merkezekî ticariyê tê da gel supermarketê. Muntezeheka tê da, her mabîna du imara û nafûreka tê da û gel parkeka mezin. Ev rûke hîn hemî dibîn bes sebeka teslîm me kirî û tiştek dî tê da nîne. El dûr vî babetî me peywendî bi rêveberê weberhênana Duhokê kir. Lê têlefona wî ya berdest nebû. Di mawê 12 salên borî de çendîn projeyên akincîbûnê li parêzgeha Duhokê hatine danan, lê beşeka zor ya wan projeyan kêşe tê de dirust bûyne û beşeka şoqeyên Duhokê bi kuwalitiyeka xirab hatine avakirin û xelkekê zor jî zerarmend bûye. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmaniyê Peyam. Duhok.